Mehmed Goktaş DOGRUHABER Gelo ev teyareyan ewil kê bixe tiştê ku ez herî zêde jê meraq dikim ev e ku em ê bi van teyareyên ku ewqas qal û behsa wan dikin em ê çi bikin û bi van teyare û balafiran li kê bixin. Weka hûn jî dizanin dema behsa têkiliyên Tirkiye û Emrîkayê tê kirin di rêza ewil de ev teyare û balafiran tên. Di nav van de ewil ev 35 ku digel me pereyên heqê wan dane jî nedane me em nikarin bigirin. Dûr dîsa kirin û nûkirina ev şanslan heye. Niha ji bo kirina teyare û balafiran Eurofighterên li Ewropayê tê çêkirin hewildan hene. Helbet xurtkirina hêza hewayiya vî welatî mesele û mijarek mühîm e û nayê nîqaşkirin. Di vê naberê de teyare û balafirên cûr ku Tirkiye ji bo hêzên û xiyên hewayî çêkiriye jî tiştekî ku em teqdîr dikin û pîroz dikinin. Lê di vê naberê de zimanê medya ku ji teref hikûmetê ve hatiye qebûl kirin li gor min tiştekî xerîb û sosret û ez gelekî ecêb dimînim. Dema qal û behsa van wesayîtên hewayî dikin û hadibêjin. Dijminên xwe dikin nav ponijandinê. İsraîl eciz dike. Yunanistanê dixin nav tirs û panîkê. Êdî Tirkiye negirê dayî çavkaniyên ecnebî biyaniyê û her wa îhracata me ewqas zêde dike. Piştî xeberên bi vî rengî tê weşanin rewşek wiha di ber çavên mirovan û însan dibêje qey hema îro yan jî sibê Tirkiye ewil İsraîlê bixe. Tirkiye wê qatliamên li Gazayê bisekînîne. Ji aliyakî ve xeberwaniyek bi vî rengî tê kirin, ji aliyê din ve jî ji bo em van teyaran bikirin, em li ber wan digerin, maneyek wisa derdikeve ku ger ev teyaran tunebin, tu maneya wan wesayîtên ku me çêkirine tuneyê gelo kîjan rast e. Dibe ku bêgotin û şîrove bi rehetî wisa bêkirin, em him çê bikin û him jî bikirin. Lewra malê zêde ji bo roja tenge, baş e. Dema ku em werin mesela xuya ku ez dixwazim bibêjim, ev teyarên ku em bi hewlek mezin dixwazin ji Emrîka û Ewropayê bikirin, gelo em ê li ku derê îstîmal bikin û bikarbînin û ji bo kîjan welatê. Mesela gelo em ê bi van teyaran li İsraîla ku dewleta terorê bixin yana, em ê li Yunanistana ku barege û waregehên Emrîkayê li deda axacê hene bixin yana, em ê li hember baregehên li giravên Egeyê li ber pozê me hatine bijîkirin bixin yana. Bi rastî ez gelek meraq dikim. Em ê van teyaran ji bo kê rabikin û li kê bixin. Tenê îran dimîne. Ji xwe ji bo vê yekê bikin, bi 10 salan e planan çê dikin û li bendêne. Emperyalîstên Siyonîst piştî Îranê dibe ku paşê misade bikin ku em ê li Rusya û Çînê jî bixin. Xwedê aqibeta me bi xêr te bigerîne. Îna we bimarek û pîroz be.